هێزا چەکداریە رووسیا ئاستەنگا ناسکریە ناتۆیە. ئەف ڕاهێنانی نوێنە لێ کرمیا دەستپێکا vêmehê li ser erdê Ukrayîn. Serokê Ukrayîn dibêje bi tenê yek çareserî heye ji bo rawestandina dijminkariya Rûsya, ew jî ew e welatê wî bibe endam di NATO de. Ev 72 salin hevbendên Rojavayî peymana Washington ji bo afirandina NATOyê mor kirî li ser bingeha xweparestina bihevre. Rûsya tim astenga wê ya mezin bû û her dimîne asteng. ما روسیایە ku ne tenê amade ye zorê bi kar bîne da ku gefan bike ser welatên dinyên Ewropa. Lê di rastiyê de hêz bi kar aniye û berî nêzîkî 10 salan bi zorê axa welatekî dî bi erdê xwe vegirê daye. Ji ber vê yekê, wê çav li ser navendîbûna NATOyê be weke saziyeke ewlekariyê li Ewropa. NATO berfireh dibe. Macedonya Bakur bû endam li avdara 2020. Bosna Herzegovina bûye kandîda fermî. Ukrayna û Gurcistan bi hîviya endambûnê ne. Hevdem Serokê Emerîkî Joe Biden tek kezê li ser sozên Amerîka ji hevbendiyê re dike. Serokê berî wî Donald Trump carekî gotibû dem bi ser NATO re derbas bûye. Wê gotinê ders xistin nav hevbendiya bi ser Okyanusê Atlantik re. Dest bi karbûna Biden di kuşka spî de bi derbekê hemî ew guman ji hûlê rakirin. Biden bi xwe jî giraniyê li ser NATO dadinê ji bo çareserkirina astengîndiyên stratejîk û rastî hevbendiyê dibin. Climate change cooperation as it pertains to security and defense, but even more broadly than this, technology. Hevkariya guhorîna jîngehê ku bi ewlehî û beravaniyê vekirê daye, lê ji vê berfirehtir teknolojî û rêbazên nû bi Rûsya û Çînê re, rêbazên nû ji bo çewaniya pêşxistina dîmokrasî û parastina wê ji zanyariyên çewt û hewlên ji navbirinê. NATO rastî ji mareka astengan têtin weka tundûtîjiyan li Efganistanê. Berdewamiya êrişan hewlên dawîînana erkê NATO yê 20 salî li wir aloz dike. Girjiyên navendamên wê de jî her mezin dibin. Yek ji wan xerciya berrevaniyê ye. Pitir ji nû sedê ji xelkê Yekîtiya Ewropa di welatê NATO da dijîn. Lê tenê 20 sedê ji xerciyên parastina NATOyê ji endamên wê yên Ewropayê ye. Diyar e Amerîka dê giraniyê li ser endamên Ewropî deyne heta lê çûna berrevaniyê bikin du ji sedê ji têkiraya berhemê xwên niştîmanî ku li civîna bilinda 2014 biryar li ser hatibû dayîn. President Biden was one of the architects of the Welsh Defense. Serok Biden êk bû ji nexşekeşên peymana Welsh ya beravaniyê. Li mawdê pitir girêdayî wê baweriyê be ku Ewropî neçarin ji parastina xwe re pitir paran xerec bikin. Digel van aloziyan Tirkiya guh nade hevbendiyê û sistemê mûşekên berrevaniyê ji Rûsya kirî. Tirkiye bi xwe jî bawer nake ku ew dê li derveyî NATOyê çêtir be, li şûna ku di nava hevbendiyê de be. Çendê girjî û alozî jî hebin di 73 saliyê de NATO dê bimîne berê binaxeyiyê ewlehiya Ewropa.